Yek ji wan kertên ku di kabîneya niha ma Hikûmeta Herêma Kurdistanê cihê pîtepêdanê bûye, taybet pîtepêdana Serokwezîr Mesrûr Barzanî bûye, kertê kuştûkalê bûye. Hem alîkarîkirina cotyaran li gorî standartên nêvdewletî, hem jî vedîtina bazaran li navxweya Herêma Kurdistanê û dervey Herêma Kurdistanê ji bo berhemên wan ku salane bikarbin berhemên xwe tê de sax bikeneve. Di çend rojên raborî de me dît ku li dawî car sêva berwariyan derbazî bazarên Kendavê bû, li çend mehên raborî jî henara Herêma Kurdistanê, hêkvînê Herêma Kurdistanê, petateya Herêma Kurdistanê ku li navçeya Kor Navkorê ku mezintirîn deştek e li vê navçeyê dikevîte beyna qezaya Akirê, Berdereş herwiha Şêxan salane bi hezaran ton petate herwiha genim û pîvaz lê tê berhem anîn. Derbarê alîkarîkirina Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo cotkaran û berzkirina astê wan ê zanistî akademî serîderîkirin digel berhemê xwe min mêvanek heye birêz Endazyar Fazil Mistefa rêveberê çandiniya Akirê ku li Akirê dê digel me de bîtin. Birêz Fazil tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê bizanîn girîngiya vekirina van xolên zanistî ji bo cotkaran di çi de ye, heya kengî wê berdewam bîtin, li ser çi sîstem û standart hin xola ji bo van cotkaran vedikenin? Belê, sipas bo vê derfetê û sipas bo kanalê we. Belê derbarê vê pirsa te, ev xolên têne vekirin bo cotyarên me ya berdewam e. Berdewam ev xole têne vekirin. Ew jî bo merema wê çendê ku astê praktîkî û yê zanistiyê cotyarî bilind biketin. Nexwasme dê ku ev rûke min dibînin cîhana derve ya ya pêşkeftî di barê di barê çandinê de her sîstemekî nî li barê çandinê de bête bête pêş. Ew sîstem em em muhawele dikin ku em bînin bo cotyarê me pêşan bidin. Îcar di rêka van xolan de dîsan di rêka semînaran de dîsan di rêka ronkirneva de em bo cotyarên xwe pêşan didin. Zor baş e. We weke me dîtî di raportê de rahênerên navxweyî ne hewl didin ku cotkaran fêr bikin li gorî standartên cîhanî serederiyê digel berhemên xwe bikin. We hewl nedaye bi hemahengî digel Wezareta Kuştûkalê ji bo vê çendê rahênerên nêvdewletî jî bînin ew welatên ku pêşketî di warê çandiniyê de semînar û herwiha xolan ji bo cotkaran vekin bo ewê bitwanin serederiyeka baştir digel berhemên xwe bikin. Belê, ev xwe li dîv sîstemê me yê Wezareta Çandinê û Rêveberiya Giştî ya Çandina Duhok di rêka Rêveberiya Şîretkariya Çandinê de wekî min amaje pê kirî ev xole berdewam têne vekirin. Belê, ev xole tenê têne vekirin di programê ewê de yê yê Rêveberiya Çandina Duhokê û Rêveberiya Şîretkariya Çandinê ev e ku Xolên fêrkirinê têne têne encamdan bo cotyarên me. Di di bi amadebûna yan dişên bêjîn bi înana kadirekê here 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 baş li ser astê cîhanê de nexwasme yê li di duwelên Ewropî her çend ew gelek wek bêjin mamostayên here zîrek yên di zankoyên cîhanî tên Baş e Kak Fazil bo wê çende ku wî bernameyê gelekê baş. Belê. Kak Fazil, vekirina van xolane ji bo cotyaran mifayê xwe hebûye yanî sûda xwe hebûye ku cotkar bikar bin seredariyeka baştir di gel berhemê xwe bikin yan jî bêjin berhemê wan baştir û zêdetir bibe? Ekîd, ekîd, bêguman her xoleka tê tevekirin bo cotyara, cotyarê me gelek mifayê lê welgirîtin nexwasme bo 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 zêdekirina berhemî, bo rêkên çandinê, bo êş û azarên wî, wî berobûmî, belê. Baş e. Kak Fazil, me dizanî ku beriya niha, yanî li destpêka destkarbûna kabîneya niha ma Hikûmeta Herêma Kurdistanê, cotkaran, felahan gelek gileyî û gazindeh di hebûn. Digotin ku weke pêwîst alîkariya me nahête kirin, weke pêwîst xol û ev tiştê niha bo vedikin bo me nahêne kirin. Piştî ku alîkariyên berdewamên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo cotkaran û pêdana amîran û herwiha ew xolên nihang behs dikin, yanî rewşa cotkaran niha çawa ye, wana berhemên xwe zêdetir kirîne, ew çi dibêjin? Belê, derbarê vê xalê ez digel vê axiftinê de nînim ke cotiyar gile gazindê bikin derbarê vî babetî. Çimke di vê kabînê de, kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê rast e harîkariya cotiyara ya kêm e belam belam bere berê binaxeyê danay bo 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 pêşvebirina kertê çandinê û bilindkirina astê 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 fêrbûna cotiyarî û astê Ku bêjin cûterê me gelek mifadar bît. Di rêka çi de? Di rêka ewil car dibînîn giring yanî wekî bêjin giringtirîn muşkîle me heyî an arîşe me nav cûtyara de ew heye ku peydakirina bazarê ye. Em dibînîn ser vê vî demê vê kabîna nehê bazarekê here baş bû berhemên xwemalî hatiye dîtin ev eşke tê de cûtyarê yekem e bû yekem kes ku mifadar bîtin tê de ew jî cûtyarê me ye. Her wekî tu hewa yanî yên ku dîtî li dezgehên ragihandinê de ke berobûmê cûrawcûr yên cûtyara xwe nexwestine li devera me ya hatiye hinardekirin bo derveyî welatî. Baş e Kak Fazil, kewate piştî berdewambûna alîkariyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo cotkaran û vedîtina bazaran ji derve Herêma Kurdistanê bo saxkirina berhemên wan, Vê yekê cotyar dilxweş kiriye, wiha kiriye ku hana cotyarî bidetin ku zêdetir berhemên xwe zêdetir biketin û baştir biket. Belê, belê ekîd. Em ekem bên seh kin em di çawa vê çendî zanîn? Em ne em em ne guhê xwe bideyne axiftinê cotyarî û ne guhê xwe bideyne axiftinê layengerên hikûmetê. Ekem bên seh kine waqiî nav bazarî de û seh kine nirxên kelûpelên yên yên kuştukalî bi şêwekê giştî. Em sakinê par sal ku bêjin ev sal e nirxa bû nimûne nirxa kîloyeka simaqê geheş bû 8000 û 7000 ke çi salê me nedît bû bigehîte vê rêjê. Her wesa birincê xwe malî ke her sal me dît nirxa wê ya kêm bû li bazarî de belam ev sal e du qat bû beramber salên çûyî de. Ev e ji vê çendî digehîntin piştî ku bazar hatiye peydakirin nirxê wan bilind bûye. Zor baş e. Endezyar Fazil Mistefa, Rêveberê Çandiniya Akrê ku li Akrê tu digel me wî, ez sax bî. Spas bo beşdarîkirina we.